Di jiyana nişteciyên herêma Kobanê de nameze di boneyan de tiştên yasayî hene. Yek ji wê jî çêkirina kuloran e ku di dîrokê de wek şîraniya cejnê tê nasîn. Dayika Şehîn ku temenê xwe 65 sal in, bi tenê xwe di mitbaxa xwe de kuloran çêdike. Ew dibêje ku temenê vê şîranî bi sedan salan e û bûye çandeke civakî ku her malek berî cejnê dibe ku kuloran çêbike. Ew jî ji ber ku şîraniya bi tenê bû ku xelkê li deverê nas dikir û ji bo mîvanan sibeha cejnê dihat pêşkêşkirin. Zamanê berê tiqûsê hîn jî berê kolkê me de pîrkoyê me de tiqûsê me Kobanî di îdê de ku lor çêdikirin digot miletê berê digot destê xwe hene dikirin ê me zamanê ber êrmalî hebûn ermenî wan jî çêdikirin bi hev re îhtîfal dibûn em jî diçûne îdê wan ew jî dihatine îdê me û ku lor me bi hev re çêdikirin ermenî dihat me re yardim dikirin wanî bû xweş bû. Çêkirina kuloran ji bilî ku şîranî ye taybetmendiyeke xwe li cem civaka kurdî heye. Ji ber ku bûye adet ku malbat an jî cîran li hev bicivin û li gel hev kuloran çêbikin. Lê krîza Sûrî her wiha nexweşiya korona, dayika Şehîn ku 8 zarî û 20 neviyên wê hene ew hîro bi tenê hiştiye. Lê tevî vê yekê ew dibêje ku çêkirina kuloran ji bo wê bîranîn e ku beşek ji zarok û neviyên wê yê ku li bajarê Heleb dijîn her cejn serdana wê dikirin û bi tev kulor amade dikirin. Her sal me çêdikir, zorê me dihat me re yardim dikirin ha îdî qapiyê Helebî kilîte ji Heleb dikir gotin min re çêkirin niha tenê xwe çêdikime. Hevîr min çêkir ard e 4 kîlo ard anî 4 qedeh şekir min kir yekê min şîr hinek şîr anî şîr istirand. Hêvî me em divê nola berê milet ew cem'a milet ew ew zemanê xweş ew însanetiya ew rehma yanî îdî dibû kêfî me xweş dibû dengî tekbîra dihat û dengî topan dihat ew ferehek dikete hundirî me û zarê me gî cilê îdê hazir dikirin em jî me xwarin hazir dikirin xweş bû. Niha wanî yanî pir çetiniya pir çêbî çetin hundirî me re nîşkestî yanî ew kêfat hine ew xweşiya tin dîsa elhemdulîllah em dibên ya Rebî kom bibin dîsa li hev belkî Xwedê rehmekê li me de em dîsa nû li berê vegerin înşallah. Tevî ku bi dehan ji cûreyên şîranî hatine afirandin û sazkirin, lê xwarin û şîraniyên kevnar hîna cihê xwe di civaka kurdî de dibîne ku her tiştek bi boneyekê de hatiye girêdan. Mîna ku me'rûk û ereq sûs bi rojiya Remezanê de girêdaye û ku lor jî bi cejnê de hatiye girêdan. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, bajarê Kobanê.